Çend hunermendin me din jî hene. Ji ber ku em zerxa pir bikin yanî dirûa pir bikin qeymeta wî kêm dibe. Her neqlê em ê şeşa tekrîm bikin. Şeşan navê wan xiya bikin piştî demekê em ê dawet li bikin. Em hêvîdar in. Salê 2008 navên nuh wê were xiyakirin ji hunermendên kevin lê bi hazirbûneka hunermendên nuh. Em vegerin hinekî Hecînê Sir tim bi zurneyê xwe deng dike. Em kê îro bi dengkirin bidin. Îro em kê bi dengkirin bidin. Bes bi ixtîsar Hecî. Ya da pênc salê bû em xizmetkarê vî miletî ne û tirs 52 sal ne didim vê zalmê. Me cefat ber vî miletî yê dî xew û me xew li xwe hesret kir nehiştin ne em me xew nedikir. Li bûy çi? Li bûy vî miletê Kurd. Min û Turosê miletê Kurd in dewr û me kincid xwe nexeyrandin. Nako qusirê me nerin miletê me Kurd derê derkê ki co de ne newzê me em nizanin kurmanc ev o. Bes ê me Turosê me ê miletê Kurd miletê Kurd e. Kumê spî ki li serê me ye, şelwar haliya li min e. Û em miste'ed in heta ku em em qiç qiçkê bin ji hiserê min de bûyre heta ku em xweş in em xizmetkarê vî miletî ne. Û hene hene noko em nas nakin bi evo Usman Mihemed e ez nizanim kurmanc e. Bes ê min geşku de herin ew werin divê hede kurdî. Divê evo kurmanc e. Bes ê we bêne ku her însan kî kurmanc gerek şelwerkî xwe şelwerkî xwe hebê. Şelwer xas hebê. Kumê spîk nemane kul hal. Di guna bû Elî wa da qomel dida navê xwe kumê spîk dan serê xwe li em diçû bûk me dera danîn. Şeva ser sire berî wê henedî citûn bi hene dikirin bi rodin bi cirîta bi espa bi dera kumê spîk kurmanc ew dikirin me diçû bûk danîn. Ka ew tişta mayî de me? He? Kî zanê wî kurmanc in? Her însan kî dibê ez kurd im bila şelwerkî xwe hebê. Bila şelwerkî her însan kî dibê kurd im bila şelwerkî wê hebê. Û ez û qeçkê xwe ve Hisenê Hisenê min dibê Hisenê Hecnê Sire. Em miste'ed in em xizmetkarê vî miletê ne heta em dilê xwe ji qiç qiçkê.